Endamê Konseya KCK Mistefa Qereso dibêje armanca lihevkirinê li Sûriyê ne ew e ku herêmên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de ji bo Şamê werin radestkirin. Qereso di hevpeyvîneke xwe de rexne li şêweyê rêveçûna pêvajoya li Tirkiyê jî kir û got, divê tecrîda li ser Ocalan êdî nemîne. Karaso dibêje, Dewlet Bahçelî gotibû bila Ocalan rêkxistinê hilweşîne û li perlemanê biaxife. Fermanên Ocalan pêk hatin, Karaso dibêje, pkk hate hilweşandin, lê gotinên Bahçelî bi cî nehatin. Divê bi cî werin, li gor gotina wî, û mafê hêviyê ji bo Ocalan pêk were û bikaribe bi azadî kar bike. Mistefa Qereso dibêje polîtîkaya dewleta Tirkiyê û Şamê li hemberî Rojavayê Kurdistanê jî polîtîkayeke şaş e. Her wiha ji Tirkiyê xwest ku xwedî li Rêveberiya Xweser derkeve. Ji ber ku aştiya li bakurê rojhilatê Sûriyê dihêle ku Sûriyê bibe welatekî demokratîk dibêje. Her wiha eşkere kir ku jinên li navçeyên Rêveberiya Xweser siyaseta Şamê li hemberî jinan qebûl nake.